Dema we xweş be temaşevanên hêja û birêz, careke din di bernameya Stêrk Taybet de em bi hev re ne. Vê carê jî mijareke me yî pir taybet heye û sê mêvanên me yî pir hêja û delal ji Kurdên Anatoliya Navîn mêvanê stûdya me ne. Em ê hewl bidin di bernameya xwe a Stêrk Taybet de bi giştî balê bikişînin li ser dîroka Kurdên Anatoliya Navîn, her wiha kar û xebatên wan li derveyî welêt bi taybetî jî Platforma Kurdên Anatoliya Navîn hatiye avakirin, gelek proje pêk anîne, projeyên wan dema pêş de hene. Her wiha di nava bernameyê de jî belgefîlma bi navê Lêger hatiye çêkirin, ew jî li ser dîroka Kurdên Anatoliya Navîn e. Em ê hewl bidin kêm zêde piçekî balê bikişînin ser kar û xebatên Platforma Kurdên Anatoliya Navîn û rewşa wa di dema îro de. Mêvanê me yê stûdyo wek min got sê mêvanên pir ezîz û delal in. Destpêkê de hevserokê Platforma Kurdên Anatoliya Navîn Rêzdar Ehmed Gezer. Tu gelekî bi xêr hatî bernama me. Xêr bi selamet, spas mala we ava be. Gelek spas û yek ji derhênerên belgefîlma Lêger a ku me behs kir, behsa dîroka Kurdên Anatoliya Navîn dike. Hevala me ye hêja Esîn Akgul Guneş ew jî mêvana me ye li stûdyoyê. Tu gelekî bi xêr hatî bernama me û ji rêvebirên Platforma Kurdên Anatoliya Navîn hevalê me yê hêja Mihemed Altindag ew jî li stûdyoya Amedê tu jî gelekî bi xêr hatî bernama me. Spas. Bêguman Kurdên Anatoliya Navîn em bi saetan nikarin jê xelas bibin. Lê ez ez bi xwe wek şexsas gelekî hij Kurdên Anatoliya Navîn dikim. Bê çima? Ji ber ku wilqa sal bi sedên salan ne li Kurdistanê karîbûn zimanê xwe, çanda xwe, hunera xwe, her tiştê xwe biparêzin. Ji ber wilo jî ez jî kêfxweş im ku ez vê bernameyê bi we re çêdikim. Hevalê Ehmed dest pê wek tu hevserokê Platforma Kurdên Anatoliya Navîn î. Hema bi kurtî be jî ji bo temaşevanê me bizanibin gelekî nekevina detaya. Dîroka Kurdên Anatoliya Navîn tu piçekî ji me re behs bikî. Ji ku hatine, çend sal wir in û Rewşa wa ye îro. Kerem kir. Spas. Mala we ava be. Em jî bi navê Platforma Kurdên Anatolî Navîn temaşevan û kesêk li me meze dike em spas dikin û wana silav dikin. Kurdên Anatolê Navîn gor dîroknasa gor lêkolînwana dibêjin 500 sal in li Anatoliyê Navîn in. Û bi taybetî. Anatoliya Navîn Kurdê me belkî bakur tenê bizanin. Başûr û Rojava, Bakur, Rojhilat belkî nizanim tam piçekî coğrafyayê li ku ye? Derdora Enqereyê nizanim wê bêje piçekî. Anatoliya Navîn ew coğrafya ku em behs dikin Aksaray, Qirşehîr ve bajarê ku bajar in Anqere û Qonya yanî bi giştî li va her çar bajar. Di nava Tirka de ne. Di nav Tirka de ne mintiqeke ku bi hev re bi hev re jî girêdayî. Belê, kerem ke berdewam ke dîroka. Gor dîroknas dibêjin em 500 sal in hatine Anatoliyê navîn. Kî dibê 300, kî dibê 400, kî dibê 500. Lê em wek 500 ewk bikin, wek ewk bigirin. Em ji Çiyayê Kurmanc û li ber ber Firat em hatine ji ber. Çiyayê Kurmanc Efrînê? Erê. Yanî ji ber ku dîroknasê Efrînê ku yek me pê re heypevîn çêkiribû, wî behs kiribû gotibû çêroka ewkê jî gotibû Reşiya. Derê Reşî? E, Reşî dibêjin wana 500 çadirê xê ji mûyê bizina çêkirine reş bûne ji ber wê gotine Reşiya. E, yanî em jî dîroka xwe hut dikin, em ji derdora xwe ji her kesekî hut dikin. Er, e, ji ber wê. Bes dibêjin beşekî mezin jî ji aliyê Xorasanê. Erê ew jî heye, ew ewka jî heye, ew gotina jî heye çiqas rast e. Ne tenê ji Çiyayê Kurmanc. Ne tenê ji Çiyayê Kurmanc. Kurdên Anatolê Navîn ne yekpar in û ji cîkî hatine. Cuda da ji ciyê cuda hatine û ji ber wê em nikarin bêjin eger kes bixwaze hinek dîroka Kurdên Anatolî Navîn nas bike an jî Kurdên Anatolî nas bike gerek fîlmê lêger lê meze bikin û temaşe bikin. Ew jî hinek dîmena hinek tişta tîna bîra me û ew kekî resmekî pêşiya me derdixîne. Çiyayê Kurmanc û em hatine Enteb, Adiyaman, Maraş û ji wir de em hatine ew kê Qonyê. Erê em hatine xwe. Lê çûyîn hatin gor dîroknas dibêjin 100 salî berdewam kiriye. Ji ber ku li Adiyamanê me bi xwe jî ez çûm hinek dibêjin em ji Qonyê hatine. Ya min got tiştekî wisa nabe yani em dibên em ji Adiyamanê ez bi Semsûrê hatin tu dibêje em ji Qonyê hatine. Yani paşê dîroknasa hinek sererast kirin dibêjin çûyîn hatin 100 salî berdewam kiriye. Gavekê jî em şandine Reqayê. Yani em şandine Reqayê jî ew jî heye, ew jî tê behskirin û li wê derê cî teng bûye gotiye va ciyê ji me re teng e em nikarin pezê xwe li vir bi xwedî bikin, em ê ji vir derkevin. Ji dû va Osmaniyan. şandine Anatoliyê Navîn qanûna îskanî çekirine û li wir bi cih kirine û pî avayî em 500 salin li wir mane. Heta îro jî wek te jî behs kir em zimanê me, dîroka me, çend û kultura me me parastiye. Parast. Wek agahî ji bo temaşevanan nizanim heger kî ji we bixwaze bêjin Halê hazir de em bêjin teqrîben yanî gundên wan, nifûsa wan çiqas in li Anatoliya Navîn Kurdên me? Li Anatoliya Navîn texmîn du milyon Kurd dijîn. Di halê hazir de? Erê. Yanî Ewropa ew kê texmîn dibêjin du milyon ji ber ku hêjmareka ku 100% dest me de tune ye. Ew îmkana tune ye ku em bêj birin ji ber ku gor Em bên nifûsa Tirkiye em nikarin ji hev derxînin. Lê em tehmîn dikin dibêjin du milyon in. Dibe ku hinek kêm jî be zêde be em ê nizanin. Gundên wan, hejmara gundên wan bêtir li gundan diman ne? Bêtir li gundan diman yani piranî xwe li gundan diman ji dû ve wek Kurdistanê berê xwe dan berê xwe dan bajar rast. Erê. Her çi qasî gerek destpêkê min dest pê kiriba ji ber ku ê te barê te giran e filmek heye em ê behsa wê bikin ez dixwazim berê xwe bidim hevalê Mehmet Altındag wek rêvebirê Platforma Kurdên Anatolyayê Navîn ev platforma piçekî bide naskirin ji bo temaşevanê me platform kengî hat avakirin armanca wê çi bû ji avakirina vê platformê. Yanî ew tiştekî muhîm e tevî. Yanî di dîroka Kurdê Anatoliyê Navîn de cara yekemîn xwe rêxistin kirin. Yanî ew tiştekî muhîm e. Yanî gava yekemîn di her demê de tim bingehekî mezin e yanî. Ji bo wê Kurdê Anatoliyê Navîn yanî em dibînin ew serkeftiyeke mezin e lê gerek Paşgavê wê gavê jî werin yanî ew gav bê şixulandin, Kurdê Anatoliya Navîn pêkanê nas bikin, li ser rewşa pêkanê bisekinin, pêkan çi ye, çi dixwaze, li ser wê li hev. Xwe pirsa me ew e çi ye hûn çi dixwazin? Yanî em dixwazin Kurdê Anatoliya Navîn tabî di dîrokê de belkî me hatine ji bîr kirin yanî zimanê wan Zêde zêde asîmîle bî hîn jî berdewam e. Yani asîmîlasyon hîn jî berdewam e. Xwedê kultura te re bêjim bibore ez gotina te Kurdên Anatoliya Navîn ji gelek deverên navenda Kurdistanê bêtir zimanê xwe parastine. Yani gelekî asîmîle nebûne. Rast e, rastiyek e. Rast e ama aktüel em dikanin vê jî bêjin. Yani ji bo ku ti Anatoliya Navîn de ti merkeza ez car carna ti bêrim ew ti dilê Tirkiye de ne yani ti zanî. Ji bo wê mesela em gavê demokratîk bavêjin. Ew muhîm in yani tu zanî Kurdê Anatoliya Navîn li Anatoliyê yani carê yekemîn ew xebat çêkirin ji bo wê ye ew muhîm e yani. Gerek em dîroka xwe nas bikin yani. Gerek em zimanê xwe, kultura xwe bizanin. Yani gava din min xwest ez wê bêjim ez na dîsa vegerîm ser wê ye. Yani min got ew ti dilê Tirkiye de ne ya merkeza Tirkiye de ne. Dema teknolojî li Tirkiye pêş ket ew teknolojî wan jî xwestin wan jî xerakirina jiyana xwe tu zanî li wê demê asîmîlasyon hîn zêde pêk hat tabî çunku ber wê ew di gundê xwe de bûn te wek got li bajara de têkiliyê wan kêm bû hînê kultur çand ziman parastina wê hîn zêde bû zaten ew em dikanin vê jî bêjin yanê ew zarokê Kurdê Anatoliya Navîn Hetanî terin dibistanê wan bi zimanê dayikê deng dikirin. Carê yekemîn li dibistanê hîn zimanê Tirkî dibûn. Ema paş re televîzyon derket. Paş re ji bo şerdên em bênê sosyoekonomîk çûn bajara ê li wir êdî Tirkî jî pêş dikeve. Ji bo wê ez dibêjim yanî ji bo ew şerdana niha parastin hîn xet Pêş de tîne, yanî gerekê Kurdê Anatoliyê Navîn niha ji bo nasnama xwe, ji bo zimanê xwe, ji bo kultura xwe, ji bo çandê xwe yanî ew xwestekê me ji dewleta Tirkiyê hebin. Armanca we ya sereke ji avakirina platforma Kurdên Anatoliya Navîn wek bi kurtî hûn dibêjin Pekan ne? Erê. Erê. Kerem ke bêje. Hevalê Mehmet got, yanî ez ji lê vê zêde bikim. Armanca avakirina PKN li hemberî ku em qetlîama spî bi nav dikin, li hemberî asîmîlasyonê sekinandin e. Ji ber ku Memed got hinek. Li derveyî welat yan li hundir jî? Li derveyî welat him jî hundir jî. Him li bes me li derveyî welat PKN ava kiriye. Lê armanca me him derve him hundirê welat e. Yanê Memed anî ziman ez hinek berfere bikim. Bi rastî ev 50 salî dawî ye em jî bi ber bayê asîmîlasyonê ketine. Mixabin em jî ber ketine li Kurdistanê hîç diyar e li ba me jî hîn diyar e ji ber ku got em gundewarî dijîn em cî civakaka girtî bûn lê her kî teknolojî û teknîk pêş de ket em zimanê me jî çû em ji ber wê dixwazin Ne çû yan e diçe naçe zimanê me naçe. Yanê hêvîdarim naçe erê. Ji ber wê em armanca avakirina PKN'ê li hemberî asîmîlasyonê sekinandine. Asîmîlasyon wek her kesek dizane sûcekî mirovatî ye. Rast. Em ê behsa projeyên wê ku heta niha we kirine em ê bikin û projeyên dema pêş de. Hevala me hêja Esîn Akgul Guneş ji xwe ji du derhênerên fîlmên lêger in, ew jî behsa dîroka Kurdên Anatoliya Navîn dike. Yek ji derhêneran hevala Esîn e. Tu jî bi gelekî xêr hatî careke din bernameya me. Dibê kevirê giran dawî ye ne? Me ji ber me dest bi wa kir dûre me em dixwazin te re gotûbêj bikin. Bêguman di nava bernameyê de em ê behsa fîlm bikin. Em beriya wê Pekan Jin jî heye. Platforma Kurdên Anatoliya Navîn a Jin piçekî hema bi kurtî wê jî ji temaşevanê me re bide nasîn û heger tu tiştekî bixwazî li ser dîrok û a hevala ku behs kir zêde bikî kerem ke. Ez spas dikim û temaşevanan silav dikim û silav ji bo bernameyê me jî. Ya destpêk ez behsa pekan jinê bikin hevalankî bi giştî behs kir. Di nava platformê de kemasiyeke giran girîng bû kemasiya jinan ji ber ku yanî em bêjin mêra dest pê kir mesela hanî bi pêşengiya mêra platformekî wisa hat avakirin. Lê kemasiyeke mezin bû ji ber ku hinkî pêşketin bi destê jinê bû. Mesela we qala asîmîlasyonê li ser ziman kir. Dayikan parast. Erê dayikan û erê dayikan roleke girîng lîstin di vê de. Gelek baş hat parastin. Heke em li pêşî asîmîlasyonê têkoşînekî bikin divê jin di nav de hebin. Yani ne mimkün e ku serkeftinek çê bibe. Di nav PKN'ê de helbet hevalên jin hebûn yanî kesek, du kes an jî herî zêde sê kes. Ez bi xwe jî endameke Platforma Anatoliya Navîn im. Lê gelek deng tune bû yani hani bêdeng bû û di rêxistineke cuda pêwîst bû ji bo wiya me xwe wek pekan jin bi rêxistin kir û em xwe bi rêxistin dikin. Bi çend kesan dest pê kir niha zêdeyî 20 kesan e 20 jinan e em bi hevkariya hevdu em îmza davêjin xebatên Wisa di nava Pekanê de. Yanî mesela Pekan erê li rêxistineke li Ewropayê yanî ji ber ku koçberiya Kurdên Anatoliya Navîn ne tenê bi sedan sala dest pê kir û li Konyayê, li Kirşehîrê, li Enqereyê man û koçberiyeke mezin di salên şêstî de 1960 de koçberiyeke mezin ber bi Ewropayê jî dest pê kir. Meriv dikare hema me bi temamî Ji ber pirsgirêkên aborî berê xwe dan Ewropayê ji ber ku di xizaniyekî gelekî mezin de bûn ji xwe di sîstema ku ew koçber surgun kirin jî hedefa wan jî yek ev be ku di nava feqîrî de bijîn wan berbelav bikin hinkî jî. Û piştî salên heştî notî jî sedemên siyasî bûn. Sedemên siyasî erê sedemên siyasî dest pê kirin û gelek kes niha ji ber sedemên siyasî li Ewropayê ne. Rêxistineke gelekî giring e wek we gotî bi sedan sala ziman hat parastin lê wek Keke Ahmed jî gotî ji îro pê de a girîng ew e ku otoasîmîlasyon dest pê kiriye aslında a herî tehlîke ew e. A xirab ew e. A xirab ew e lê mesela em ew kê dibînin. Xebateke ku gel anî ba hev jî yek jî proja belgefîlm e. Di wir de sohbet hê tîrtir hê zêdetir dibin. Gel ji gel amade ye yanî ew tirs û fikara gel e jî ku ji platformê re bêjin pêşiya vê asîmîlasyonê bigirin ji ber ku Kurdên Anatoliya Navîn di gundan de jî tenê ne. Dema ku barê bajarê Tirka jî kirin di nav bajar de ku kesekî bi Tirkî diaxivî digot ya eyb e ev çi Tirkiya te ye mesela ew jî erê erê parastin dikirin lê niha yani ji dayikê niha re jî em dibêjin mesela hani çima bi zarokê xwe re bi Tirkî diaxivin an jî bi zimanekî din zimanê Kurdî çima na ya dibêjin işte diçin dibistanê lazim e Tirkî destpêkê lazim e halbikî di ji bo psîkolojiya zaroka jî li welatên Ewropayê tên gotin mesela destpêkê divê zimanê zikmakê Erê akademiyê me tunen, dibistanê me tunen lê her kes dikare di mala xwe de, di saziya xwe de xwe bike akademiyekê ava bike. Armanca platformê jî yek ev e, yani ziman parastin. Pekan ji bilî wê pekan jin. Belê. Jinan pirsgirêkên jinan ne ê jinan e, ji xwe ê mêran e em dibêjin ê jinan e. Rewşa jinan nav civaka me de gelekî xerab e. Yani wisa mesela jinên Kurd ên Anatoliya Navîn Bi destpêkirina hatina Ewropayê aslında problemên mezin hatin destpêkirin. Çima? Ji ber ku mêr dihatin Ewropayê destpêkê. Jin û zarok li gunda diman û barê herê giran ji xwe li ser milê jinan girantir dibûn. Yani ez bi xwe jî bûm gelek şahîdên malbata ku bi salan işte mêr sale carekê dihate gundên xwe. Wekî dî jî bar hemî li ser jina diman tenê alî aborî va piştgirî didane malbata xwe. Ew jî têrê nake. Piştê ku hatin têrê nake, piştê ku jinan jî berê xwe da Ewropayê pirsgirêkên cuda hatin avakirin. Ji ber ku yani aborî helbet girîng e di jiyana mirov de ji ber ku bi aboriyê jiyana te tev digere û dimeşe. Ya li vê derê Yani serdestiya me re berdewam kir. Aslında serdestiyeke mezin hebû, serdestiyeke serdestiya me re li Ewropayê jî dewam kir û hê jî dewam dike. Pêşketina jinan hinkî zehmet tê. Yani ji Nava civakê de. Nava civakê de. Tevî ku li Ewropayê jî. Jin jî helbet yani Ewropayê hinkî meriv nikare bêje azad in ama hinkî alî azadî pêş dikeve. Hat fehmkirin ku pekan jin jî di wî warî de wê kar û xebatê xwe bike. Belê heval Ehmed di nava gel de Li gorî dîsa em dibê texmîn yanî 100% em nikarin lê çiya dizanim hejmarek ne kêm ji Kurdên Anatoliya Navîn li seranserî Ewropayê belav bûne. Dengvedana vê saziyê yan jî vê pekanê Platforma Kurdên Anatoliya Navîn di nava gelê me yê Anatoliyayê Navîn bi li Ewropa dijîn çawa bû? Nêzîkatiyek çawa ye, rewş çawa ye, tevlîbûn çawa ye? Spas. Yanê hewcedariyek bû, her kesek li bendê bû ku Kurdên Anatolê Navîn saziyekê ava bikin û xe temsîla xe bikin. Û ji ber wê jî niha di nav gel de em dibînin wek pesinandina xe nebe yanî gerek ji derveyî me hin hinek vê binirxînin an bên bînin ziman. Em dibînin Wek saziyeka bi qîmet, saziyeka Kurdên Anatolê Navîn tên hesibandin û wisa jî pêşwazî dikin. Yanê em bînin ciyê xwe û şûna xwe girtiye bi devoka me. Em dikarin vê bêjin yanê. Belê. Tevlîbûn heye yanî. Tevlîbûn heye û projeyek em çêdikin em dibînin ku xelk pêşwazî dike û wa dişopîne. Ew jî xuya dike ku tevlîbûnek heye. Numune yanî him di nav rêvebira pêkanê de him pêkan jin pêş de dikeve vaya jî nîşaneke ku tevlîbûn e. Hûn tenê li Skandinavya bi sînor mane yan we şax û berê xwe berdane? Na em li tevayê Ewropa ne, Skandinavya jî heye tevayê Ewropa ne. Em li Ewropa pênc welata wek fermî, resmî komelê me hene. Li sê dewleta jî em wek temsîlî hene. Em bi wî avayî kar xebatê xwe dimeşînin. Komelê we Kurdê din dikarin werin yan qedexe ye? Helbet ji her kesekî re bikire ser seri ser çavan. Rojekê tu hatî kerem bike were bibe nîvanê me. Spas. Belê. Hevalê Mihemed Projeyê we kîjan salê çêbû? Min ji bîr kir. Sala 2015 dehê cotmahê çêbû. Dehê cotmehê sala 2015 em bêjin ev heşt sal in. Heta niha wisa bi lez bêjî we çi kir? Projeyên ku we pêk anîn. Yanî tabî di çêkirina pêkanê pêş de pişt wê yekemîn mesela me konferansek li ser Kurdê Anatoliya Navîn li Parlamena Ewropa me çêkir. Yani ew gavkî pir baş bû yani tu zanî. Du du wê re yani me belge fîlm çêkir. Projeyê me yê mezin yani ew in. Ama tu wê navberê de me Vekirina komeleyan jî pênc wek heval. Tu wê tu wê navberê de yani me pir semîner çêkirin. Mesela wek Profesör Kadri Yildirim me dawet kiribû, çend kesê din akademisyen me dawet kirin. Yani me xwest em bi gelek hera têkiliyê çêkin yani ji wan re dîroka wan li ser rewşa wan, li ser rewşa wan a polîtîk a sosyolojîk hemû yani em bidin bîstînin yani me ew çêkir hîn jî em tu wê ew kedanî yani. Ama ez dixwazim li vir nuqtekî din yani bêjim ez dikarim bêjim yani. Yanê li ser jin jî we got, demekê li ser asîmîlasyonê ez dixwazim wê nuqteyê yanê tekrar wan girêdim, dema em zarok bûn li Anatolya Navîn jin mêr tim li hember hev bûn yanê tu zanî jin ne paşta bûn yanê tim bi mêr mêr ve wek hev bûn jiyanê de jiyanê de wek hev bûn li cem hev bûn lê nuqta asîmîlasyonê em çiqas dibêjin yanê me kultur çanda xwe paraşî ama rolekî mezin jî li ser me lîst yanê. Mesela nûmunekî bêjim dîsa dema em çûn dibistanê yani wek dibên başqanê sinifê ez wê derê bi tirkî dibêjime ya jî heyva sor yani Kızılay başkanı, temizlik kolu başkanı ama bir de arı dili yayma kolu başkanı tu gotin yani tu zanî. Yani çim fehm nekin. Yani kî bi kurdî deng kir zarok li dibistanê kî bi kurdî deng kir ji wan re Du kes hilbijartin ew ê navê wan binivîsine û bide mamoste û me ji mezinê xet dibîst. Carna li hin deverên Kurdistanê mamoste digot deh hêka ji min re bîne ez te efû bikim. Û hêk nedibirin ji wan re. Dema dibistan ecercev bû me ji mezina 20 mamoste bi şev diçûn li ber derya gudar dikirine çunkî zarok tembe kirine tu bêne ûnê kurdî deng nekin yanê ûnê bi tirkî deng kin yanê tu zanî û li demekê jî ez ê vira qut xelas kim li Anatoliya Navîn dîsa li dahatê me jin mêr destê hev ra govendê mezin Dahatê mezin çêdikirin. Em carekê di bîra min e yani ew hemû hat qedandin. Muzîk hat qedandin, folklor hat qedandin yani ez bawer dikim ew dem demak bi taybet li ser Kurdê Anatoliya Navîn asîmîlasyon pêk hat yani. Belkî me dem tê salê 80 ê nodî yani tu zanî. Ama ji paş re wek we gava din behs kir. Li Ewropa jî li welat jî ema gelek Kurdê Anatolê Navîn tabî ciwanê wan xwendewan bûn. Dor da rewşenbîr derketin li Ewropa jî lawikê jî êndî gotin em ê gavê xwe pêş de bavên yanî me jî got ji Kurdê Anatoliya Navîn re ew rol ne bes e gerek rolê xwe dîrokî bilîzin. Me got em ê platformekê çêkin wek wê jî gava din got hevala got yanî Platforma me jî navê xwe zaten platform e. Em dibên kê gotineke xwe heye, kê şoreke xwe heye, kê fikreke xwe heye. Platform ji her kesekî re, ji her fikrekê re, ji her komelekê re vekiriye. Her kesek dikane were platforma me û gotina xwe jî bêje yani. Belê. Gelek spas. Karim hinek tişta lê zêde bikim ji bo projeyê pêkan heta na çêkirî. Erê ez ê werim cem te. Ez dixwazim hevala Esîn Ji bo ku em em mafê ji bo projeya tê çi bêjî ev yek a di dua mesela dengvedana wê di nava gelê me yê Ewropayê de ji xwe yek ji tiştên herî ez texmîn dikim nizam ez heta kijan astê ez rast dibêjim ya na ya agahiya li cem min xelet e têkiliyên Kurdên Ewropa her çiqasî bi milyona jî derketine ji Anatoliya Navîn bi welêt re hergav heye. Çûn û hatin heye yanî bi temamî wir nehiştine diçin malê xwe ava dikin li wir tiştê xwe li pêş dixin. Dengvedana wê û behsa projeya tê çi bikî piştî wê jî hevalê Ehmed wê behs bike. Behsa projeyê fîlm. Behsa projeyê fîlm ne wisa? Na na fîlm em ê werin. Fîlm ew cuda ye. Belê. Bi giştî yanî projeyên ku ji destpêka 2015 çêbûn heta niha û tiştê dilê we dixwest we pêk anî projeyên we çi bûn? Heval behsa hineka kir? PKNê min 2014 dengê wan bihîst. Yani em avakirina wan damezrandina wan PKNê 2015 de bû. Lê Kekê Ehmed jî tevlî me li Tirkiye li Konyayê dest nas kiribû. Ji Ewropayê ser navê PKNê hatin him mihrîcan çêdibûn li Anatoliya Navîn nav Kurda de û him jî hilbijartina 2014 ya herêmî de hatin piştgirî dan hilbijartina. Di wê demê de a rast yanî gel nedizanî, gel heya wan ji rêxistinekê wisa tune bû. Dema ku tu bihîstin bawerîkî dihat. Lê destpêkê de aslında PKK nehat famkirin. Yani ez wê bêjim yani ji ber ku destpêk bû, ji ber ku gavê pêngavê nû bûn. Niha bi van projeyên tên çêkirin va Hêviyek di nava gel de çêbû. Belkî rêxistineke di rêzê de hat dîtin ema niha ez dikarim bêjim va projeyek tên çêkirin de tiştê wisa ji holê radibe ji ber ku yani hinkî ji xwe bêxweyî didîtin aslında Kurdên Anatoliya Navîn. Em hemî di wê psîkolojiyê de bûn yani berê. Ji ber ku tu rêxistin erê rêxistinê me giştî hebûn ê Kurda bes rêxistinekê taybet tune bû. Ji ber wê bêbaweriyek jî hebû her kes hema ji alê xwe de li xwe digere ez kî me ez ji ku me ez çima hatime ez çima li vê derê me yani pirs gelekê nexweşîn çêdibûn di nava însana de. Yani ev hinkî berhevkirin e aslında yani pêşengî ye û berhevkirin e. Erê gel jî mesela hin di projeyan de em ê behsa fîlm bikin di nava projeyê de mesela dema ku kes dihatin fîlm temaşe dikirin Rûyek diketine salonê cuda bû, rûyek ji salonê ew îfadeyek salonê derketine cuda bû bi rastî jî. Heval Ehmed te xwest behsa projeya bikî. Ama bi kurdî be jî ez dixwazim ji devê te jî bibihîzim. Heval Memed hinek behs kir lê em ez yê din bikin. Me di piştî konferansa li Parlamena Ewropa Tiştêk me kirî me li welatên Ewropa heman heman li her welatekî me konferans, civîn û danasina pêkane û wek Esîne jî gotî em kî ne, em ji ku hatine, em çima hatine. Ji ber ku va pirsa di nav Kurdên Anatolî Navîn de tim tim aktuel e. Me ewa kirin, bi dehan konferans, panel hatin çêkirin. Ji du jî me dest proje kir. Me xwest ku em Çend û kultura Anatolê Navîn biparêzin. Yanê mesela me çêrok wek pirtûk nivîsandin. Me romaneka Çîrokên gelerî yê yê gelerî yê gelerî wek ewik me nivîsandin me kire arşîv îro jî heye bes em tênegeştin min ê bida we we jî ewik bikira. Çêrokek riviyê boç bi zengil bi rêz Şoreş Reşî berhev kiribû me jî me jî weşand xêrî ji wê Me pirtûkeke romanî wek kurdî kurdekî me Qirşêr Mistoyê Hecî nivîsandibû û di xelatê de bû yekemîn, me ew jî wek roman weşand. Beranê zingil min bihîstiye bes bi rovî min nebihîstiye. Roviyê bi zengil. Li Kurdistanê li cem me jî meşhûr e ew riviyê boç bi zengil. Erê. Me ew ewana çêkirin ji dû va jî niha projeyek di dest me de ye ev du hefte şundayê biqede ya kilamên kurdên Anatolê Navîn yê kevnar ku me berhev kirine dîsa Birêz Şoreş Reşî mala wê ava we ku berhev kir û em jî niha li ber qedandinê ne em ê piştî Ji xwe carekê bû mêvanê bernama me me behsa dîroka Kurdên Anatolyayê kir. Niha îdî em ê berê xwe bidin fîlm, belgefîlma bi navê Lêger. Ku yek ji derhênerên wê hevala Esîn Akgul Guneş e. Di belgefilmê de jî tiştê ku ez dizanim yanî min nedîtiye wisa ji nişka ve çêbû. Înşellah em ê demên pêş de hemî temaşe bikin. Dîroka Kurdên Anatoliya Navîn e. Fragmana wê hazir e hevala Sîn em ê destpêkê fragmana wê guhdar bikin bala temaşevanê me piçekî jê bizanibin. Paşê jî em ê vê mijarê belgefilma mijara belgefilmê bi hersîkare gotûbêj bikin. Belê. dayne. Ê tu ji ku hatî? Ya çi ji ku hatim? Ev axa me, ev herama me. Bi dest kê ketiye? Kê hicûm kiriye? Kê îşxal kiriye? Belê. Berê filmê lêger ji xwe hevala Esîn Akgul li Cemel Studyoye we bi hev re te û Emer Lewandoglu ne? Bi hev re çêkir. Armanca wisa her çiqasî pirsekî klasîk be jî lê armanca we ji çêkirina vî filmî çi bû vê belgefilmî? Belê. Wek we jî gotî me bi du derhênera kişand. Hevalê me Ömer Leventoğlu bi ekîba xwe ve li Tirkiye û li Kurdistanê bû. Ez û ekîba xwe em li Ewropayê di nava xebata de bûn. Me kêşana xwe li vê derê kir. Yanî armanc yanî gava dijî me qal kir asîmîlasyonekî rû da di salên dawî de bi taybetî him Pêşîgirtina li asîmîlasyonê bû armanca wê û him jî yanî pirs gelekî pirs di serê Kurdên Anatoliya Navîn de ne. Em kî ne, em ji ku de hatin, em çima hatin, em çawa hatin, di çi rewşê de hatin Anatoliya Navîn. Armanc ev bû hingî bi dîroknasan re me hevpeyvîn çêkirin û derbarê xebatên wan de me bi di nava ewkê de nexşand, fîlm de nexşand. Armanca fîlm hinek jî ev bûn. Belê. Çîrok bi film bi çîroka jinekê dest pê dike. Belê. Yani Kurdên Jineke ciwan e. Belê jineke jineke ciwan aslında sê jin in tê de. Yani Kurdên Anatoliya Navîn bi xwe re bi sedan salan berê viya gelek çîrok bi xwe re anîn. Yani gelek çîrok jiyan, gelek êş hatin jiyandin wek vê çîrokê. Yani gelek kesî xizmên xwe wenda kirin. Mesela berê niha Keke Ahmed jî got mesela em ez çûm Semsûrê li Semsûrê gotin em ji Konyayê hatine em dibêjin em ji Semsûrê hatine ew çi mesele ye? Aslında mesele di nava çîrokê de jî hate neqişandin. Di çîrokê de ew jina ciwan behsa yani li pey şopa dapîra xwe wisa diçine. Ew Belê, çi xwestiye bi vê yekê bêjî? Erê Çîdem li Ewropayê yani a rast pîr jî li Ewropayê dijî yani neçar maye bi zarokê xwe re koçî Ewropayê bike. Lê ev kul di dilê wê de mezin bûye nikare bi kesî re parve bike jî. Mesela ê me yên berê di fîlm de dîsa heye di roportajekê de tê dayîn dibêjin kesek got em ji welêt hatin dibêjin hûş nebêjin em ji welêt hatin. Wê pîrê jî di nava xwe de veşartiye birayê xwe, di demê de ji birayê xwe hatiye qetandin. Berê mirinê ew êşa wê mezin dibe, naxwaze berê nokteyê deyne jiyana xwe ji dest bide. Bawerî bi nêviya xwe tê, Çîdem e navê nêviya wê, bi ban wê dike, bi wê re parve dike. Çîdem jî ji ber pirsgirêkên xwe yên siyasî, polîtîk nikare here Tirkiye û Kurdistanê lêgerinekê bike. Li biraziya xwe digere. Biraziya xwe hinkî zorê didê ye ji ber ku hin biraziya wê ne polîtîk e û ne di ferqa rastiya gelê xwe de ye jî. Ew hinkî rêberî dike û bi lêgerina kalê re rastî tiştekî din ê berfirehî tên. Yani mesele ne tenê meseleke şexsî ye, meseleke ne tenê eşîret e yê navneteweyî ye. Neteweyî ye wisa. Çiqas dirêj e belgefîlm? 69 deqe ye. 69 deqe. Û çiqas hûn tê de westiyan? Mehan, bi salan, bi çend? Sal û nîvekî yan nêzî du sala em li ser sekinîn, li ser fîlm sekinîn, kêşana wê, montaja wê û nîqaşên li ser hatî kirin, parvekirinên wê nêzîkî du sala ajot. Wala Ehmed, min ji xwe me got tu hevserokê Pekanî lê ka hevseroka te li ku ye, navê çi ye? Hevseroka me jî ew jî li vir e, ew jî beşdarî bernama ya Medya Haberê be. Meliha, birêz Meliha Doğan e. Ew jî li vir li Almanya dimîne. Xêrî ji wê em 22 rêveberê pêkanê ne li tevahî Ewropa. 22. 22 erê 22 kes in. Em her carekê sê meha carekê çar meha carekê jî digihîjin hevdi û civîna çêdikin û li ser proja nîqaşa dikin. Eger ser film te çi Erê ser film ez belê. Nîşa yanî her çiqasî heval derhêner e lê bi giştî hûn jî yanî alîkarî kirine dest der her kes erê proja Pekanê ye. Cara pêşî li ku hat nîşandan û têkildariya bi film re bi taybetî di nava ciwana de bi çi rengî bû? Berî wê ez dixwazim tiştekî bibêjim. Çêkirina fîlm projeya pêkane bû, yek jî projeya pêkane yekser bû ku em belgefîlmekî çêbikin. Yanê ji destpêka avakirina pêkane de va projeya me bû ku em çêbikin. Ji ber ku hevala anî ziman em kî ne em ji ku hatine, pirseke tim aktuel e. Ji ber wê va projeya me yekser bû ku em çêbikin. Me çêkir niha jî Yani fîlm gala xwe li Almanya Düsseldorfê hate A pêşî. A pêşiyê hate çêkirin. Eleqekî mezin hate nîşandan. Xêrî ji wê te jî behs kir. Însanê me tên meze dikin, temaşe dikin û min jî li Danîmarka li sê cîha me nîşan dayê. Ez bi xwe jî beşdar bûm. Jinê me, zilamê me, merê me lê meze dikin dibêjin heyf e gerek Bi devoka me kurkê me jî lê mezekin. Ji ber ku erê ciwan ew ji vê ewkê bê parin yanê ji ber ew mezekin bizanin kî ne ji ku derê hatine. Li Düsseldorfê keçkeke gencî 15 salî bû 16 salî bû û nêrînên xwe anîn ziman yanê kêfxweşiyê xwe anîn ziman ku min xwe nas kiriye. Li Danîmarka jî jineka 25 26 salî û taybet ji gundê min e jî Got Kekê Ehmed min va tişta û va gotinên ku behs dikin fîlm de min qet tu cara nebîstiye. Ji ber wê dibe ku ji bo kesê ku me wek me vê eleqe vî karî re eleqedar e tiştekî nû nebe. Lê ji du milyon Kurdên Anaçolê Navîn re tiştekî pir nû ye, tiştekî ecer e bi devoka Kurdên Anaçolê Navîn. Belê. Ecela Efrînî jî dibê ecel. Erê ne? Em ser vê tiştekî lê zêde bikin? Kerem ke. Dema temaşekirinên fîlma Gel ki tê temaşe dike. Te got derbas bûn bi rengekî û derdiketin bi rengekî. Erê bi rengekî rastî jî îfadeyekî bi meraq dihatin û yani piçekî rehetbûn hebû dema ku derdiketin. Yani ev mesela li ser Kurdên Anatoliya Navîn fîlm hat kişandin bes Kesên ku Erzurumî, Dersimî, Serhedî dihatin digotin em me xwe di vî fîlmî de dîtiye. Yani ev fîlm ne tenê ji bo Kurdên Anatoliya Navîn aslında ev fîlm Kurdistanî ye. Yani mesela Kurdistanî ye û rastiyeke Kurdistanê ye. Yani wekî din sê beş hatin çêkirin ne tenê belge fîlma bi sînemayê ye beşek ji belge fîlma sînemayê û du beşî jî bi formata televîzyonê hatin çêkirin û di demekê nêz de jî wê televizyonê me de jî werin weşandin. Em ê em ê em ê li hev em ê li hev bikin ez wisa texmîn dikim. Belê yani henê ciwan gelekî zêdetir bû. Tişta min fehm kir ne tenê ji bo Kurdên Ka temam ke ez ê pirsa xwe ji hevalê Mihemed bikim. Erê mesela normal tu xebatekê dikî ciwan pir nayên, jin pir nayên lê di vî fîlmî de meraq li ser her kesî ye. Ew yani va hat nîşandin ne êş êşeke qismekî qismekî ye a her kesî ye. Bi taybetî ji ciwan û jin Pir xweş lê xwedî derketin û di nîqaşa de jî di ewkê de jî yani hewl didin ku ew jî tiştekî bikin yani ji bo ku pêşî li asîmîlasyonê were girtin. Belê hevalê Mihemed heval Esîn got yani pirsgirêk ne pirsgirêka kala ye, jina ye, ciwana ye, xorta ye, ciwana a her kesî ye. Ez jî lê zêde bikim pirsgirêk ne pirsgirêka Kurdê Anatoliya Navîn e jî. Yanî her Kurdek li kîjan beşê Kurdistanê dikare xwe tê de bibîne, ew rewşa li wir li her derê jî tê jiyankirin. Tu çi dibêjî? Erê ew rast e yanî pirsgirêk ne pirsgirêka Kurdê Anatoliyê Navîn ten pirsgirêka Tirkiyê jî mesela yanî a Tirkayê jî yanî tu zanî. A Kurdê Serhedê ye, a Kurdê Efrînê, a Kurdê Qamişlo, a Mahabadê. Ev ev ji hevdu dûrketin, ev ji hevdu veqetandinek heye di nav me de. Erê. Yanî te gava din got ez wê nuqtê jî bêjim, te got ji nûşkava fîlmek, erê tiştek ji nûşkava çênaye. Yanî fîlm jî ji nûşkava çêne û pêkan jî ji nûşkava çêne û bi rastî em bêjin dîroka Kurdê Anatoliya Navîn yanî pêkan dest pê dike ew jî netîce de ye. Yanî dîrok ji berê de heye. Û li wê coğrafyê yanî li Anatoliya Navîn Dema em zarok bûn jî li dibistanê jî yanî kurd tim serpixwe bûn yanî. Bawerî ku wan tim pixwe hebûn yanî. Wan bindestî esle qebûl nedikirin yanî. Ji ber wê jî yanî kurd loma dibên em ê tim tiştekî çêkin yanî min di dîroka Kurdê Anatoliya Navîn de tim ew serbilindiya dît yanî xwe di jêr de nedidîtin yanî. Ji bo wê. Dema ku xwendewanê wan derketin çûn unîversîte yanê ji dîroka wan re eleqekî mezin jî derket. Dema hatin Ewropa gava din hevala yanê behsa wê kir. Min got ez wê bêjim yanê di berî pêkanê di berî ewkê jî pir festîvalên Kurdê Anatoliyê Navîn li Ewropa çêbûn. Yanî rehmetli Murat Bozdak tevlî bû, ji Hadep tevlî bû. Yanî di ber wê jî tebî kî akademîsyanê wan ew ê wan derketin xebatên wisa dikirin yanî. Ew jî li ser wê çêdibe. Tebî carê yekemîn belge fîlm çêbû ew jî gavekî pir muhîm e. Ew jî di dîrokê de cihê xwe girt yanî. Ji bilî televîzyonên Kurdî ji xwe hin pirs hene derhênera yanî derhêner li vir e gerek normal Piraniya pirsa em ji wê bikin lê ez ê ji te bikim. Ji bilî televîzyonên Kurdî û yanî planê we heye ku wek hevserokê PKNê filmekî wisa belge filmekî wisa giring hûn îdî heta ji we bê hûn bela bikin yanî ne tenê bajarek du du sê ew projeyê we hene? Belê ev projeyê me hene berdewam jî dikin em li tevayê Ewropa nîşan didin heftê pêş me yê li 5-6 Cihê Ewropa yê were nîşandan li sînema û li cihê salonek hatî girtin. Li Fransa li du ciha, li Almanya li sê ciha, li Danîmarka cihekî, li Awusturya Viyana tê nîşandan. Yani li heft heşt dera yê were nîşandan. Kulu Cihanbeyli me eva jî bîr kir. Yani li navça Konya em lê dimînin. Li welat jî heftê pêş me çarî mehe pêncî mehe Li avahiya hdp Cihanbeylê û li avahiya hdp Quliyê yê were nîşandan me li wir jî ew kiriye me. Di wir de ez wek pêşniyar dibêjim meselen li Amedê, li Batmanê, li Mêrdînê, Mûşê, Wanê gerek ew jî hebe Kurdê wir jî bizanibin yanî. Yani gerek proje rast e ew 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 Erê erê rast e yani ew proje li ba me jî heye em jî dixwazin fîlm li her derekî taybetî Kurdistanî bizanibin em kî ne bila hinek me nas bikin. Em meraq dikin wana nas dikin bila ew jî me nas bikin bizanibin ji ber wê dema pêşî de projeyê me pî avayîne xêrî ji wê em dixwazin belkî Esîn behs bike bila ez şore wê ji dev negirim lê em Dixwazin fîlm tevlî pêşbirkên civakî jî bibe yê navnetewî. Tamam. Wala Sîn, ji xwe pênc deqê me mane hayê we jî hebê. Kêmî pê çar deqe mane. Tevlîbûna wê festîvalê tiştê min bihîst ku a Duhokê de jî tevlî bûye. Ji bilî wê û giringiya ku ev fîlm di festîvala de beşdar bê wek heval Got jî pêşbirk û festîvalên navneteweyî. Çar deqê me mana heye wê jî. Li Duhokê ji bo pêşbirkê em dereng man. Neqediya bû, xelas nebû. Hat nîşandan, taybet hat nîşandan. Wekî din, wek Kek Ahmet jî gotî li festîvalên navneteweyî jî em amadekariyê dikin ku bişînin wan dera jî. Belê bi vî rengî yani a rast ne tenê Kurd bizan wê li Kurdistanê helbet were temaşekirin divê were temaşekirin tişkî wisa ji xwe ne mesela nîqaşê jî. Ji ber ku hê Kurdên li Kurdistanê niha îkamet dikin jî gelek jê nizanin ku em hene yani henî ew jî em ber ber vê jî ketin em pir ber vê jî dikevin a rast hay hay me hay ji xwe nîne. Ji bo wiya ew jî girîng e lê ev rastî divê li temamî dinyayê belav be. Yani heta Amerîkayê jî heta Kanadayê jî li Kanadayê niha amadekarî heye wê li havînê dîrok ne tam net e wê li Kanadayê were nîşandan wê li Amerîkayê were nîşandan. Yani bila esna em dixwazin bi dinyayê re parve bikin ne tenê Kurd bi Kurda re an jî bi Tirkiye re Tirka re parve bikin em dixwazin bi rastî jî ev rastiyekê wisa heye. Em yani em vê mesajê jî didin Sedan sal jî derbas bibin, çi dibe bila bibe, çiqa astengî bibe bila bibe û em hene û em ê hebin. Hebin. Gelek spas. Deqa û nîvek me maye hema bi nîv deqê her yek ji we gotina xwe ya dawî bêje hevalê. Hevalê ma Mihemed. Hevalê Mihemed dibêje gotina te ya dawî. Bi nîv deqê ha. Spas ji bo me re program çêkir. Yani em dikanin bêjin Kurdê Anatoliyê Navîn Li ser ewa xe, li ser rêxistina xe hîna zêde bisekinin û werin cem hev û zindî bimînin. Û zindî bimînin rêxistinekî xort çêkin yani. Gelek spas. Serkeftin ji we re. Belê hevalê Ehmed. Pêkan dixwaze çend û kultur û hunera zimanê Kurdên Anatolê navîn biparêze, ji ber wê em hatin me ava bûye û em dixwazin vê pêş de bibin, em piştgiriya gelê xwe dixwazin. Gelek spas. Gotina dawî ji bo heval Esîn e, ji ber ku hevala jin tenê ye di nav me de. Ez jî gelek spas dikim. Belê ji bo Beşdarbûna me û a bernama kêfxweş bûm rastî jî parvekirineke xweş bû. Û bila her kes fîlma xwe û li dîroka xwe xwayî derkeve û yani her projeyê me wê berdewam bikin ne bi vê bi vê projeyê re tenê sînordar e û wek kekê Mihemed jî gotî divê em zindî li ser piya bin û em li pekanê xwayî derkevin ji ber ku pekan em bi xwe ne yani gel bi xwe ye ez dikarim viya bêjim. Belê. Yek ji derhênerên belgefîlma Lêger a li ser dîroka Kurdên Anatoliya Navîn Heval Esîn Ergul Guneş gelek spas. Her wiha ji rêvebirên Platforma Kurdên Anatoliya Navîn Hevalê Mihemed Altindag gelek spas ji bo hatina te jî û hevserokê PEKANê mamoste Hevalê Hêja Ehmed Gezer ez gelekî spasiya te jî dikim ku hûn bûn mêvanê me. Belê temaşevan hêja her çiqasî yanî 45 deqe bi rastî em karin 45 saetan jî li ser Kurdên Anatoliya Navîn, dîroka wan, keda wan di dîrokê de çawa di qonaxa 500 salî de karîbûn zimanê xwe, çanda xwe, hunera xwe bi her awayî biparêzin ji gelek deverên navenda Kurdistanê ku di nava dijminê xwe de bûn jî karîbûn biparêzin. Silav û rêzê me ji bo Tevahiya Kurdên Anatolyayê û em hêvî dikin ku her û her zindî bimînin wek hevala got û li ser piya bimînin. Em ê soz didin di demên pêş de jî em ê hewl bidin di bernameyên xwe yê cuda de ê televîzyonê de em ê balê bikişînin li ser Kurdên Anatolya Navîn. Her wiha belgefîlma Lêger di demên nêz de jî ez hêvî dikim ku televîzyonê me de werin weşandin. Heya careke din di xêr û xweşiyê de bimînin.